Komîteya Bersîvdana Navendî yê Parêzgeha Helebê karwana sêyemîn îro ji bo xelkê Kobanê bi rê ve dibe. Bi hevkariya Netewên Yekbûyî karwana alîkariyê niha gihaye deverê Nûr Elî wekî korîdoreka mirovî ji hêla hikûmeta Sûriyê ve hatibû nîşandan. Niha weke wedî alîkariya mirovî yê ku ji hêla parêzgeha Helebê ve û her wiha Komîteya Bersîvdana Navendî ve niha li vê derê 23 tir li Nûr Elî bi jê dibin wê berê xwe bidin bajarê Kobanê û ev alîkariyên mirovî wê li ser xelkê Kobanê û welatiyên Gund û gundewarên Kobanê bêne belavkirin. Tê zanîn ku ev karwana sêyemîn e ji hêla Komîteya Navendî yê Parêzgeha Helebê ve berê xwe dide bajarê Kobanê da ku alîkariya bigihîne welatiyên bajarê Kobanê û gund û gundewarên wê ve.